Ji bernameya Dorbîn ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên Rojava TV. Temaşevanên bernameya Dorbîn mijarê ku vê hefteyê em bişopînin di derbarî mûsimê berhevkirina pambo ye. Li Cezîra Rojavayê Kurdistanê temaşevanê me wext hatiye ku pambo bê berhevkirin. Lewma jî me dixwest vê hefteyê em vî mijarî bigirin dest. Em ê derbasî nava zeviyên pambo bin temaşevanê me, cotkaran bibînin îsal zeviyên way pambo bi çi rengî ne, rastî çi astengî û zehmetiyan hatine temaşevanê me. Nexasim di dema dawiyê de Rêveberiya Xweser jî nirxê pambo diyar kir ji bo yek ton pambo 800 dolarê Emrîkî diyar kir temaşevanê me. Gelo ev nirxaya ji bo cotkaran baş e yan na? Lê deriyê wergirtina wê yan jî kirîna wê serbest hişt li pêşiya cotkara temaşevanê me. Gelo cotkar ji bo vê biryarê çi dibêjin temaşevanê me? Em ê dest bi gera xwe bikin mûsimê îsal yê pembo we bidin nasîn cotkaran bibînin temaşevanên me. Kerem kin em dest bi gera xwe bikin. Merheba ji te re. Ser çavê me. Tu çawa ya pê delal? Sax bi elhemdulillah. Ji te re qewet bi. Xwedê ji te razî be. Rehmet dê û bavê te. Sax be. Tu îro em rastî te hatin tu li nav pambo bû. Baş e. Ka em te nas bikin û te mentiqe jî de ba naskirin bê em li kû de ne wê baş ba. Ez Zibêrê Hisênê Eniz im. Ji gundê Xirbê Eniz. Baş e. Me tabiê belda Girbawî ye û karê me ev kar yanî. Baş e. Apê Zibêr tu bi xwe xwedî vî erdî yê. Yanî karê te çandiniya ceh, genim, pambo, kuncî û her wekî din e. Û serwa heywanî ye. Baş e. Saeta te xweş. Saeta xweş. Baş e. Mijarê me ji bo pamboyî bi taybet Ka em binerin ka rewşa we çi ye, rewşa pembê we çawa ye, bûyî wextê berhevkirina wî ya na. Te çi qeys rûbar daniye îsal? Çi qeys mesahe? Wellahî mesahe dor 30 dolmî ye. Me çandiye, me tê di gelkî mukafehe kiriye, me mesrûf gelek lê daniye. Bidaeta wê ji me re gotin li şar'ê gotin ku wela nakirin û mazotê nadin. We ji xelkê bihîst. Me ji xelkê bihîst li şar'ê. Gotinê şar'ê gelkî nakevin serê me. Û rêveberî de'm nake. Eywa wilo ji me re gotin. Rabû sidfeten ez û rêberî em giyan hevdû. Yanî em me hevdû dî. Min ji wa sual kir min got tişkî wilo em li şar'ê dibihîzin. Got bêjin bê kê gotî em wa têxin hepsê de. Biçînin û em ê de'ma we jî bikin û em ê ji we bikirin û em ê mukafeeyê jî bidin we û em ê mazotê bidin we. Ser vî asasî me şand di nêvî de mazot ser me qut kirin. Yanî rêveberiyê destpêkê de'ma we kir, mazota we da we, mazota zîraî. Pênc def'ê wilo kêm kêm didan me. Û me dest pê kir, me dest bi karê xwe kir. Em giyan bil'adê yekê Eylûlê Si'ir jî derdikeve û tes'îrê şela derdikevin û tes'îrê mala derdikevin. Her yek zanî ji wê karê xwe çiro bike û tê bimeşe. Me dî ilmetî me kirin, man û man û man kesî tiştek ji me re negot. Em man wek dizêk lê bibi sibe, em nema zanîbûn me berê xwe bidin kûytekê. Me dî carkê derxistin peya kirin, got wella rê giş vekirin û si'ir danîn 800 dolar. Ji bo Ji bo yek tonî si'ir 800 dolar 800 dolar û got teslîmî hûn didin kê bidin wan hûn didin nîzamê hûn didin ticara rê ji wer vekirîne. Yanî apê Zibêr 800 dolar si'ir wek pambok bê kirîn ji we ne baş e? Baş e em pê radîn yanî em pê razî ne. Lê derfet ji wer vekirî ku hûn bifiroşin kê jî hûn derxin ji derve jî. Bi Xwedê wextê ev biryar derxistin em teslîmî diza kirin. Teslîmî pêxwasa kirin. Ka wê ev pêxwas wê çi bikin ji me re? Nadin me wê bimirînin. Ana genim tê veşartin, nîs tên veşartin, tên hilanîn yanî. Lê pembo nayê hilanîn. Divê tu bifiroşi. Divê tu bifiroşi. Tu heqê emala bidi, tê heqê cenana bidi, tê tê divê tu kar biki, heqê şela tu bidi, mesrûf lê dirre. Ma hema tê tu bixezinînî ka tê têxi kû divê 10 ton 12 ton tê têxi kû tekê de. Ne şixulê 10 ton genim e, sed şiwal e tê têxi xanîkî de û tê de wek zemanê berê tê çe'lak û tê bihêle. Pembo wilo nabe. Xera dibe. Xera dibe. Û ev biryar derxistin, hege ev biryar wilo bimîne dom bike, ev sala bê miletê me giş ser ziraetê dieyîşe, ser pembo, ser genim, manayê de'ma wê nakin. Heya niha terxîs venekirine. Ti karî nakin, mana wê nabe dibê dest vî karî berdin. Wextê em bên û em dest vî karî berdin, ti mînaê me û baxîrê me li mînaa tune ning em vî karî bikin û ti muesesatê me tune. Îtîmat ser çandiniyê, Ser çandiniyê û hey ser we heywaniyê û karê me yê alê gunda û alê cezîrê ev kar e. Em tişkî di nema zanin bikin. Yanî tu dibêjî si'r baş e, lê gerek rêveberî ji wer aliyekî bibîne ku. Eywa, bere ew ji me bikirin, bere ew ji me bikirin û bifiroşin xelkê. Ma çima em ê bifiroşin tacira? Bere ew bifro ew bikirin û cîkî deynin û ji xwe re bifiroşin. Ê me ewana ew ê bi te ber kar bikin yanî. Bes em û tacir em ê çi ji hev re bêjin? Baş e. Te behsa girîngiya çandiniyê kir. Yanî pambo jî ji bo deverê qelemeke çawa ye, girîng e? Qelemekî reîsî ye ana zad zad di mal sê mal pê dieyîşin. Ema pambo di ser 50 malî pê dieyîşe. Badên bî awê xweş e yanî havînî germ bû îsal havîna îsal gelkî germ bû. Rezazê min bi şev dişixulîn wilo bayê xerbî dihat bêna rutûbetê dihat alem gelkî pê Cew dihat xeyrandin menax dihat xeyrandin. Mesahatê şîn pir dibin. Pir dibin e yanî berê par 30 dolim di her du gunda tune bû pambo. Îsal di ser 200 300 dolmî pambo. Te par çi qey zanîbû? Par me 24 dolim danî. Te îsal zêde kir te kir. Zêdî sî. Ka çawa ye rewşa pembê te îsal baş e? Rewşa pembê me heta yekê Temûzê gelkî qenc bû. Temûz xelas bû himil li cem min nema. Temam kir. Baş. Û ji yekê abê pê ve kurm ketê. Kurm nexweşiyê lê xist. Nexweşiyê lê xist. Kaş mer hindik. Sê nûê sê nûê kurm hebû. Min e a evana kurm in. Ê mezin hene, ê biçûk hene. A kurma mezin, kurma mezin diket gwîska mezin di, a piçkî çûçik li a gwîska bû dixist. A herî biçûk li kulîlkê dixist. Ê nedihat kefandin jî, min ne bi cihoka û û saqiya av dayî, min bi rezaza av dayî. Divê teretor jî nakevin nav de, divê bi mitor ez bireşînim. Ê bê mana xertûmê bi derman nakevin nav de wê bisekine. Tu li jor jî xê te tişkî fêde nakijê. Yanî nehat mukafeekirin jî. Eman me got ca tişta ki ji Xwedê bê baş e, lê ak ji evda bê ne baş e. Barî wî baş xuya ye. Barî wî baş e. Baş e. Têkengî berhev bike ez dibêjim bo yê wextê berhevkirina wî. Ne sibe di sibe. Yanî pêncşemê wê em ana jî ez bi war iştexirîm, pêncşemê wê emalên min peya bin. Baş e. Bo yê wextê berhevkirinê. Çawa yê emal hene? Emal hene. Heqdestê emala jî îsal çawa yê baş e? Xwedê çawîşê min ev 15 20 sal ez wî têkilê hevin. Ez ne bazarê pê dikim û ne ew bazarê min dike. Hema dibê helqê ser hesabê min ez jî didimê de û dimeşê. Di danînê de, di rekaşê de, di tefrîhê de, di hemû karî. Emal gerek mero heqê wa baş bide wa. Tiştêk ew dibêjin çawîş dibê helqê ser ez jî didimê de û dimeşê. Cîran ji min dixwaze sual dikin dibê kanî çi qeyse yê? Ez bê Xwedê ez nizan. Ez wî têkil. Derneketî mesela rêveberiyê şerek sabit ji bo emala jî dernexistî. Kes wextê derxist jî kes guh nade. Ne terektor, ne derase, ne ne tiştek. Ana dolmê dîsk kirine 2000 wereqe, di dolar. Di dolar. Berî vê mazotê dolarek bû. Ana kirin di dolar. Yani do me ji xwediya terektorkê sual kiriye mazot 80 litre mazot 120 dolim erda jo. De 120 dolim yani 220 40 dolar. Baş. Apê me evaya mijarekî din e di dawiyê de ji bo mijarê pembo hêviya te çi ye, daxwaza te çi ye? Daxwaza me li ser pembo bisekinin, karê me ev kar e. Li ser me bisekinin, dema me bikin û mûsimê me ji me bikirin. Wextê mûsimê me ji me nekirin û vî pembî berebat bikin em bidin ticara û pêxwasa û em salek dî ca kes pembo naçîne. Ku bê werin biçînin jî em naçînin. Em ê çi em ê berê xwe bidin bayê xerbî bê ka Xwedê Teala wê çilo bike ji me re. Karê me. Ata te xweş. Ata xweş. Gelek spas ji bo te. Ahlen we sahlen. Spas. Sağ. Merhaba ji te re. Ser çavê me. Çawa yê? Sax bi Rabbî. Sax bê. Kam te nas bikin destpêkê xalê delal? Ez Mihemed Selîm Eniz im. Em ji Xirbê Eniz in, ji mala Eniz in. Em muzari'in li vê dekê li gund. Baş, saeta saeta we xweş. Çawa ye rewşa we û pambo çawa ye? Te çend dolim pambo daniye îsal apê delal? Xwedê bira em sê şirîk in. Me 40 dolim daniye. Destpêkê ji me re gotin ku hûn ê pambo deynin em ê ruxsetê vekin û hûn ji xwe re pambo deynin. Rêveberiya zîraetê ev gotin got mamoste. Me pirsî me got belkî tiştên wilo tune bin got na wilo heye û û ê wilo gotibe em ê bixalifînin. Me rabû me danî, me semada xwe anî, me ava xwe nî ewil wextê ava ewil û dua me dayê me çû mazota hir kirî. Ji ber mazot nedan me ciyê cî de. Me mazota hir kirî û me dest bi avdana xwe kir, me pembûyê xwe danî. Di sê def'e dan me û sekinîn. Ê sekinîn, ê dinya germ e. Tu mecbûr î vî pembî? Ez mecbûr im ez bikemilînim. Ha, bi xisar be, bi ribah be, bi çi be divê ez bikemilînim. Û me kemiland û bi Xwedê kurm jî hat. Kurm jî lê xist, li wir jî tadel me kir. Û şel jî me şel jî kirin, şel jî biha ne. Yanî me berê xwe da çi û biha. Ê tadel me hat. Çawa girîngiya pambo heye ji bo mentiqê birêz? Ma zîraet ji bo mentiqê giş baş e. Tu çi deynî ji bo mentiqê baş e. Bi taybet pambo herekakê çê dike. Herekakê çê dike. Di mûsimê seyfî mûsimkî baş e. Ke xidra be ke çi be. Dema mistehlik dike, dema mentiqê dike. Baş e zîraet gelkî baş e. Û me pambo danî ser esasê inu gistîlam bikin. Vayê ana ca qerar derxistin em stîlam nakin. Ê wilo ca gelek tadel me hat. Yanî rêveberiyê derî ji wer vekiriye gotiye hûn pambê xwe didin kê bidênê û nirxê wê jî 800 dolar ji bo tonekî diyar kiriye. Nirx çawa tu dibînê? Baş e si'r? Ê bi xwedê min e ke mesrûfa me kiriye yanî li gor si'ra par û si'ra îsal Wî sehra îsal ne baş bi. Ê me ez dibê sehra par belkî çêtir bû. Ca bi taybet meselen deriyê firotinê jî ne diyar e hûn ê pembê xwe bidin kê. Ê na ne diyar e em nizanin. Ana em nizan bê ana wê mesîrê me çi bi. Wa me dagirtî û û li wê de. Te berhev kirî pembê xwe? Ka em derbasî na. Xelas kir. Te pembê xwe berhev kirî ê te? Tiştê tiştê hebû me me çiniyê ê dijî yanî ma çi tê dimayî. Tiştêk derketibû ê ji kurm filitî. Me çinî ê dijî belkî tişkî besît mabe. A. Îsal kum kurm tade li we kiribû birêz. Gelkî. Yanî ne wilo ba wê întaca wî baştir ba. Xwedê wê baştir ba wê çêtir ba. Çawa bû ana halê hazir întac çawa yî meselen. Întac Xwedê ne gelkî. Ne gelkî. Meselen qetandina wî bi kîlowa yê bi çi yê pembo? Ne bi ser dolima yê. Ser dolime. Ser dolime. Her dolimek çend kîlo jê bê baş be? Ê wela gerek ser di sidî re. Ser di sid kîloyî. Ser di sidî re gerek baş be. Ê na gê wilo nekir. Nekir. Wilo nekir. Emala jî berhev kiriye û heqdestê emala jî. Heqdestê emala jî ji me tê xwestin. Wê ana cot jî bibe wê ev berê. Baş. Daxwaza te çi ye? Meselen hêviya te ji rêveberiyê çi ye? Ew kesê ku destpêkê win teşcî kirin ku pambo deynin Îro ro banga te hêviya te ji bo wan kesa çi ye? Walla alîkariya me bikin. Alîkariya me bikin û alîkariya mizarî bikin. Wextê gava ke alîkariyê bikin wê dilê me jî xweş be em ê jî bêtir întacê bidin wê xweştir bibe wê kêfa me bê em ê bişecin. Git sala bê û sala pey wê jî git deynin. Sala bê wextê min bişecînin û alîkariyê min sala bê zê zêdetir deynim. Lê rewş wilo bimînî tu dibêjî belkî. Zehmet ji me re. Zehmet e. Zehmet e mazota her yanî belkî sala bê ji min neyê. A. Baş. Saeta te xweş. Te xweş. Gelek spas bo te. Alo sal ser çavê. Merhaba ji te re. Ser çava ser. Ji wer qewet be. Ser serê min sax be. Sax be gelek spas. Ka em te nas bikin destpêkê. Navê min Samir ji Qirbizahir im. Baş e. Samir ez dibînim îro li vir pambo tê berhevkirin. Win te li ser va emala disekine li ser wan îdare dike. Xwedê va îştixlê min re emale şixulin û pambo ne baş e. Şixulê min re ev giş ma emal ev hatin giş li vê de dişixulin û giş feqîr in û giş bi azet in yanî û şixul tune yî. Û ma çi yan. Baş. Xalo Samir, ev çend sal tu vî karî dike? Ino emalê we hene û hûn pembê mintîqê didin hev? Xwedê teqrîben em belkî deh sal e. Deh sal e. Çend emal li ba te hene? Şixulê 40. 40 emal e. Çawa yî? Meselen îsal gi pembo ne baş bi, te'de li we tê? Wîla çawa te'de nawe? Te'de li we tê ma amile yanî usûla wî sed, 150 kîlo diçîne ana 25 kîlo jî ranajê. Li vê de nû saetê wî dirêj in û pambo ne baş be heq hindikekî distîne. Yanî amila baş berhev dike çend kîlo berhev dike? 150 kîlo. Na roja îro meselen îsal de. Îsal ma 25 kîlo, 20 kîlo, 50 kîlo, 40 kîlo vala. Ew jî ha pambo valayî. Bi kîloa bi kîloa berhev dikin. Ha ji bo her kîlokê hûn çi qeysî didin amil? 700 wereqeyî. 700 wereqe. Yanî ago 20 kîloa hîn berhev bike hîna ne 20 hezar jî. Eyn wilo yî. Ha li vir te'del imala nayê. Meselen 20 hezar ji bo kesekî sibê heta êvarî kar bike ne hindik e. Çawa ne hindik halo ma 20 hezar çi yî? 20 hezar vala yî. Û alem di saet çar em derdikevin heta saet heft. Hûn saet çarê sibeha kar dikin heta heftê êvarî. Heta heftê êvarî em derdikevin. Li vir meselen kê si'r diyar kiriye ino ji bo amil her kîlokê 700 wereqe wan bidêne? Ma muzara giştin bê bê ba pembo valay em ê çi bidiwa? Bê pembo tineyî û pembo ma û mazot tineyî û pembo giş mirî em ê çi bidiwa yanî? Min got min ka min qala hezar wereqe got min nikarin hezar wereqe bidiwa. Yanî te daxwaz kir ino bera her kîlok hezar be Xwediyê yan jî muzaraa qebûl nekirin. Qebûl nekirin go valay. Go go e go go pembo tineyî û em xesirîn û em nikarin bi dua. Go mazot hurr. Meselen yekîtiyek we tine yê îttîhada imala tine yê ino win doza mafê xwe bikin, doza heqê xwe bikin. Ji ber ku te'del we tê. Tineyî. Tineyî. Na wallah tineyî. Ji bo wê jî hêviya te çi yê, daxwazek we çi yê ji bo heqê va imala neyê xwarin? Ma ez ku zanim wallah ez nizanim bêjim çi. Ma ji xwe lê biner pembo ne. Giş şuxlê ew ne mezbût e. Baş e. Li vir li mentiqa me pembo pir tê çandinî apê Yasir? Na. Pembo kêm e? Kêm e. Pembo kêm e. Baş e. Bes pembo heba derfetê şuxul wê bêtir hebe. Çawa çawa pembo hebe û pembo paqij e erê amil dişuxulê ez dişuxulêm seyare dişuxulê şawîş dişuxulê alim giş dişuxulin pembo hebin. Ana pembo tune ye û û ewa û û mazot tune ye û ne baş e. Yanî te'de li we jî tê, li karê we jî tê. Ana wizar dibê dibê vay hevala jî bê dibê pembo em îstîlam nakin em ê çi em bêjin çi yanî. Em ê çi bi diwan yanî giş xesare bi xesare ye. Ev jî te'de li şixulê we dike wek imale meselen. Weyla. Yanî ina îhtîmal heye sala bê xelk bitirsin daneynin yanî. Erê wilo ye. Em daneyin, ez daneyin û ev daneyin û ez giş em em nema pembo daneyin ebeden. Û bi taybet pembo gelek malbat ji dû wê jiyan dikin. Yanî meselen ina yê te 40 malê te heye. 40 malbat dişixule. Çawa? Salek din giş amil bê şixul dibin. Betal bimîne. E betal bibîne. Eywa. Baş. Saeta te xweş. Ser serê Gelek me. spas. Hele ser çavan. Sağ ol. Merheba ji te re apê delal. Ehla û sehla ser çawa. Çawa yê? Tu sax be Xwedê we bistîne. Ka em te nas bikin. Ez Hecî Cuma me. Hecî Cumayê Gêrtan, Hec Xelefê Gêrtan. Ha. Em niha li kîja mentiqê ne Hecî? Em li esl li Xirbê Qêzî ne. Ha. Ev gundaya Ev gundaya Xirbê Qêzî. Xirbê Qêzî tê naskirin. Bi Xirbê Qêzî bi kurmancî jê re bê Xirbê Qêzî. Bi erebî di hikûmetê danîbûn Xirbitil Qadî. Ha. Yanî heta navê gundê we jî hikûmetê guhertibû. Guhertibû, Xirbitil Qadî. Ev xwe Xirbê Qêzî ye. Xirbe Qêzî ye, eh. Baş e. Apê Hecî tu di jiyana xwe de tenê tu zîraetê dike. Ev çend sal tu zîraetê dike Apê Hecî? Walla zû zû de dikim. Zû de bes îsal wextê hewadis çêbûn, têza ro rabûn. Me pembo nema danî. Yanî ehdasa di çandina pembo we sekinan. Me sekinan. Îsal par alemê wela hinka hink da datin par pêrar digo baş. Îsal me danî baş. Yanî îsal te nih daniyê. Nih me daniyê. Baş e. Te çi qîs mesahe rûber daniyê? 20 donim in. 20 donim pembo te daniyê. Çawa yî? Pembê te baş xuyayî? Wela baş xuyayî mahî bi Xwedê. Baş e. Te bi çi zehmetî giyandiyî vê astê pembê xwe? Xwedê zehmetî ma mazot bi zor niza bi dehê cara em çûn heta mazotê didin me mazot qut kirin zû qut kirin ser me ên haka ji mazot jî buha kirin ê ma ka mazot buha û tune jî. Heta niha ez dibînim razazê te şegal in ew Ew ê cîranê min e. Ew ê cîranê min e reza. Ê me jî kêv reza ev mireşa me ye miresa hedîs e. Baş e. Ev heya cûreyekî nihe, nîzamekî nihe, nima bi bêrê win av didin? Na, em bi reşê av didin. Çêtir e apê hecî yanî mesrûf kêmtir e? Mesrûf kêmtir e û dûr dewxa umala û mesele dikelife û mirov war diteebe. Ê bi qatê min reşê yek silavê me di reşê dibûtîne û dixeyirîne û dişixulîne. Bûyî wextê berhevkirina pembo? Bûyî wextê ya alem wela berhev dikin ê me mar zû dest me neketine. Niza ka niza me elas. Li gelek devera îsal go nexweşî hebû, kurm hebû. Li ba we jî peyda bû û te'dêl te'dêl mûsim dike ew. Ma çawa? Ê cîranê me ev jî di erdê me danî wî jî 20 donim. Wîna bi xwe ê wîna kurma kurma lê xist ê me kurma lê nexist. Ka tu ji me re bide naskirin bê bê barî wî baş e apê Hecî? Erê wela baş e. Baş e. Baş. Pembo çi qeysî biqetîne baş e apê Hecî? Wela biqetîne çi qeysî gelkî biqetîne. Bi kîlwayê ne yanî bi donimayê. Bi donimayê. Çawa yê berhevkirina imala çawa yê? Heqdestê imala çawa yê? Heqdestê imala nizanim dibêjim bi hesidî bi hezarî kîlo nizanim didin hev. Çawa yî baş e ev si'ir ji bo we yan jî? Wela buhayî, gelekî buhayî. Me digot wê şixulê çarsidî bî, pêncsidî bî. Ê emal jî diteebin sibê heta êvarî. Pembo jî ne gelekî ew pembê ku tu bêjî baş e heta ku meselen emal sed kîlwî biçinin ya heftê kîlwî biçinin. Incex sibê heta êvarî 40 kîlwî. Na pembo baş in. Baş in e. Çandina pembo ji bo mentiqê Ehmiya wê heye apê Hecî? Çawa hemiya wê tune ma. Alem ji dûr direziqin, emal dişuxulin, didin hev. Mesela bêrê av didin. Yanî ji destpêka ku dikeve bin erdê hereket çê dibe heta ku tê berhevkirin. Berhevkirin. Gelek malbat ji dû jiyan dikin, dieyşin. Gelek ji dû dieyşin. Baş e. Îsal Rêveberiya Xweser gotî ji bo her kîloyekê yan jî her tonekê 800 dolarê Emrîkî ye. Çawa ye ev sihet? 800 erzan e. Li gorî tu dibêjî mesrûfa we xistiye tu dibê erzan e. Erzan e. Çi qeys baş bû meselen her tonek çi qeysî bikiriyana baş bû? Yanî sed dolarî ba jî ke new'en ma. Yanî wê pak ba. Yanî bi hezarî ba tona wî. Rêveberiye qerarek derxist ku îsal cotkar serbest e, dikare bide ticara û dikare derxe ji derve jî. Hûn çawa dibînin vê qerarê? Ê bi Xwedê em vêra em hingî nizanim. Em zehmet dibînin. Niza wê hebin ji derve istiqbal bikin, wê tune bin em nizanin. Yanî hûn bi tirsin û ticar bi erzanî ji we bikirin? Em tirsin bi erzanî ji me bikirin. Em gelkî li ser teebîne û em gelkî xesirîne. Ji bo wê jî daxwaza we çi ye? Hêviya te çi ye Apê Hecî? Hêviya me îstîlam bikin û û buha bikin hinkî û biwefe bi me re. Gi teşcî bibe Apê Cuma îsal 20 daniyê, gi sala bê bike 40. Wê 40 e. Berê zemanê berê berê hewadisa kêmî 50 û 70 û 100 donim min datanî. Te datanî? O çaxê rûberê şînkayê pir dibûn, cew jî hênik dibû. Cew jî hênik bû. Min zê bikim sed donim datanî, min heftê donim datanî. Baş e. Saeta te xweş. Gelek spas ji bo te. Spas. Merheba ji te re. Çavê min Arif Sara. Saxbê. Tu çawa yî? Sax be elhamdulillah bo qenata we. Em dixwazin te nas bikin û tu ji kîja gundî yî apê te be? Ez Fêselê Hecî Eswed im ji gundê Xera Xera Jêr. Baş e. Apê Fêsel li gor cil û bergên te tu karê cotkariyê dike. Belê. Çend sal tu cotkariyê dike? Wala gelek çêbûyî 30 û 35 40 sal çêbûyî teqrîben. Baş. Xwedê qewetê bide te. Mewdûê me îro ji bo pemboyê ka rewşa pembo li mentiqa me ber bi ku ve diçe, rewş çi ye di va salê dawî de? Ê wala ez dizane hevala ewil tecîh da mêrkê felah fêm kir û biçînin û em ê îstîlam bikin û em ê mazotê bidin we û em ê ber we rabin yanî bi şiklekî cidî. Baş. Gaveke baş bû. Ega temam. Fe ana îcar mazot vê fitra berî şoxlê me hûnî bikê û vir de mazot bi derbekê re nema fêm kir çawa û heta wek mişter got berî ana jî birê birê min 40 45 dor me erd çandî pemboyê va Ebû Ehmed jî zane Xwedê wekîl e Xwedê wekîl e 15 bermîl mazot deyn kirine ji hevalê xwe ji dostê xwe ji merivê xwe. Bes ji bo givî pembê xwe pê xelas kir. Bigînî serî bes ji bo xatirê pembê xwe bigînî serî yanî fe ana îca em dibihîzin em dibihîzin dibê heval nema qebûl dikin yanî nema dikirin nema wilo fe ev ev întacaya wê îca bi kuv herî yanî wê her kuî derê. Yanî we bihîstiyê û qerarek wilo derketiyê rêveberiyê gotiyê Îsal cotkar serbest e, pembê xwe dikare bide bide ticara jî û dikare derxe ji derve jî. Ev qerar dibêje yanî tadel we tê? Ebeden tadel mêrkê felah tê miyê bil miyê. Gava tesîra wîna meselen bikin 10,000 û gava dora bê wela mistîlam nakin fa mêrkê tacir wê dakev sahê yanî wê bikire wê bi îcar tacir bê û tacirê dibê wê li hevdu erzan bikin wê vî întacî bi erzanî ji nav destê felah muzara derxin. Ew ê tacir ca wê îstiqlaliyê bike. Ebeden. Tu mecbûr î jî pembê xwe te berhev kiriye tu bifiroşi. Ew ez mecbûr im ez ê ez ê bidim kê ez erdê bihêlim çû ez yanî ew ê çawa çê bibe. Wê giş xerab bibe wê giş telef bibe giş fe xisar giş vedigerin mêrkê muzara û felah. Apê Fêsel ez vê salê dawiyê de çandina pembo li devera me baş bibû. Yanî mesahat baş bûne. E baş bûne yanî bi şiklekî ne pir bes ewila xelkê dest pembo kir yanî mentiqe temam pembo bû teqrîben şînkayî bû havînî tu dî tu derketa kû de hênkayî bû yanî cewê mentiqê jî pê dihat guhertin. Yanî ehmiya wî di aliyê guhertina menax de jî hebû. Ebeden ebeden şek tê tune. Ara îca her muzaraek meselen 15 dor ma dişîne 20 dor ma dişîne ev piştî rêveberiyê got em ê îstîlam bikin ji we yanî ê. Ana îca dibê wela em nema îstîlam bikin xwe bide birîn. Wê dîsa jî tadel li qelema pembo bê yanî salên li pêş. Ebeden şek tê tune yanî ev sala saltira vê meselen Ebû Ehmed îro 20 dorim 30 dorim danî Sarik dina ma datî. Ya wê bike pênc dorim, ya wê bike deh dorim. Û vî şeklî. Wekî din girîngiya pembo ji bo mentiqê çi ye? Ji bo tevger û hereka li deverê? Zane alim gelkî pê sebeb e yanî. Wê bên rekaş bikin, wê bê bizar wê yanî deynin, wê biçînin, wê av bidin. Felahek li nav ji xwe dikire mesela wê av bide wê û xelk dieyşin ji xwe re pê bi şeklek. Hevkirina wî heye. Di fêm kir. Xelk giş xwe re pê pê dieyşin. Mêrkê feqîr be, ê felah pê dieyşe, ê feqîr e wî naxirî. Baş e. Ji bo wê jî tu weke cotkarekî kevn, tu çi daxwaz dikî ji yekîtiya xwe cotkara, ji rêveberiya çandiniyê, daxwazê te û hêviya te ji wan çi ne? Ez dixwazim gava rê bidin felah, rê bidin muzarî bi kêrî wa bê wa teşcî bikin ji bo xatirê meselen wek sala ji pê re bêtir teşcî ji war çêbibe, saltirek de meselen bêtir çêbibe û bi vî şiklî xelk wê hino hino pêş kevin yanî. Yanî bi taybet zîraet ji bo Cezîrê ez dibêjim tişta herî girîng û sereke ye. Ekîd e, ekîd e, vaya evaya şik tê tune yanî yanî heta Pembo be, heta kuncî be, heta cebeş be, heta meselen zad be, ce be, nîsk be, çi be. Gava tu biçînî, felah biçînî ji xwe pê bireziqî temam e yanî. Ne ne bes Hem ji bo mentiqê jî baş e, hem jî îktîfaa zatî ji bo aborî û îqtîsada deverê jî baş e. Deverê jî baş temam e. Meselen ana. Meselen ev pembo meselen 20 ton jê bê baş bide meselen rêveberiyê ew bide ew jî ew jî wê fêde bikin û û felah fêde bike û amil fêde dike û xelk giş pê Saeta te xweş apê Fêsal. Gelek spas ji bo gotinê te. Çavê min girtî xêr û selamet. Merhaba ji te re. Serçavê min helal sahlan. Ji te re qewet be. Silav Xwedê ji te razî be helal sahlan. Xwedê ji te razî be. Em destpêkê te nas bikin û him jî em mentiqê nas bikin. Ez Hemûd ê Mala Etman ji Xirbiyanê im û ev der Qêzî. Baş e. Em vîrek min Qêzî girtî. Te li vir istismar kiriye, zîraet kiriye. Zîraet girtî. Hemûd te pembo çandinî helbet. Ez dibînim hîn te av dide. Ka rewşa we çi ye? Mûsimê me çawa derbas dibe? Astengiyê we hene? Zehmetiyê we hene yan na? Walla astengiyê me ewelen giş ji dû mazotê bû. Xwedê wekîlê ana me xwîna xwe da werivandî em vê avê jî me şehe dandî helhasil me got me vê avê bidinê ji wiha me carî wî eşne car kirine re. Yanî em xwîna xwe me heta got me ev av jiyana me dayê dê. Erê wa. Baş e. Tu hîn av dide Hemûd. Ez dibînim me li gelek ciya teswîr kir xelkê berhev dikir. Ê te pişkî miteexir e vir nî jêr dibînim. Ê me pişkî miteexir bû. Em dixwazin pêşiya hema ji me av bidin hema pişkî wilo birra te bikaribin hema ji xwe karibin biçin bê hema bê çinîn hema mecbûr in mecbûrî wela. Te çi qas rûber daniye? Bambo. Xwedê îsal min zêdek par me me 20 dolim çandibû. Me dît baş bû, umur maşî bû. Me îsal me pişkî zêde kir. Ê me zêde kir îca xerbitî me. Îca wayê mazot nedan me. Ev şixulê du meha mazot ser me qot kirinin. Û ku vat. Yanî wextê gava mazot nedan we. Te dî saziyên we hene, ê cotkara hene, yekîtiya we heye, mehrûqat heye. We neçûn serdana wan nekirin û pembê me li darê û we nedin me wê pembo işk bibe. We neçû. Ma çawa em neçûn? Ma welle rojê rojê sadece em çûn. Em çol qut nedibûn. Çima em neçûn? Ew jî dibe yaxê tiney. Ma ka em ê çilo bikin? Tiştek destê wan jî tine dibe tiney. Yanî kêmanî ket mazotê de. Tadel mûsimê we hat. Çilo tadelê nehat ya. Tadelê hat heta dibe bes tadelê hat. Çawa pembê xelkê eşk bûn. Te got par baş bû. Berhemê wî jî baş bû. Meşakilê we jî tune bûn. Na elhamdulillah par tirkî baş bû. Tu teşcî bû îsal firetir bike. Eywa îsal me got me zêdetir bikin wek dibêjin par hevşe canê me got baş bû îsal me zêdetir kir. Alem îsal geleka pembo danî. Bes ev sala bi yek jî nema danî. Danîna pembo ji bo mentiqê gaveke baş dibîne. Weyla çimêke heyî feqîr tê dişixulê, emal tê dişixulin, mêrik alem ser diayîşin yanî. Mêrikê feqîr û fiqire ser diayîşin. Û em jî pê diayîşin, em giş pê diayîşin yanî. Yanî heta ji rêberê jî baş e pambo yanî ma pambo ne hindik e sumû dike ew. Yanî zîraet ana roj got tune bi zîraet ew dewleta ku zîraet tune ew dewlet mirî. Yanî tu xêra zîraetê yî. Taybet mentiqa me wek Cezîrê rûberê me fire ye, ava me heye lê tu dibêjî gerek alîkarî baştir be. Erê ma nava mazola bakir ara îsal ev bîra min girtî ev sal wan dev jê qirî. Îsal pê ma zîraet dev jê bir. Ma wilo bi name şo min zehmet wilo. Bê gerek tesahulî hebe, dema cotkar hebe. Gerek dema dema cotkar bi car girtinê. Car girtinê. Giş ser masum me giş ser mazotê. Mişkila me giş mazotê. Yanî tenê mazot tewfîr bibe ji we re. Hew. Ti pirsgirêkê we yî ditune. Na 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 mazotê bû firîn xwedê zîraet zîraet çî bi heta dibe bes. Alem zîraetê bikin. Xwedê wê pir bikin alem bes mazot tiney nadin mazot tiney. Wek pembo ji xeyrî Mazotê ti meşakil wer tune ye, meselen derman li mentiqê peyda dibî ya na, nexweşî heyî ya na. Berê îsal kurim jî lêxist, gelekî kurim jî lêxist. Ê me me mukafeha kir, kurim jî lêxist, me mukafeha kir, me derman tişt me hat. Ê nesîbê me ev kurim. Wek dibêjin nesîb e miro ev ev tişkî kesî te tîne ev. Tehda wê li întacê dike birêz Hemû. Çawa te întac nake? Parça min 400 qatan îsa got bike 200 nehmet. Nake 200 jî. Yanî her dolimek 400 kîlo jê hat. Îsal te dibê 200 jê bê baş e. Got 200 jê bê nehmet e. Him mesrûfa we giran e îsal him jî întacê wî kêm e. Erê wala îsal kurm lê xist wala tade gelek li me hatî kurm lê xist. We mal peyda kirine em di nav pembokî digeriyan mala berhev dikir. Pambo ne gelekî baş bû. Digo ah amil yan jî karkera herî baş 40 kîloyî dide hev. Ji bo wê jî hûn her ji bo kîlokê hûn 700 wereqî didin. Yanî ji bo mala jî ev ne te'deyî. Çawa ana ne 700 ana hezar kîlo serê kîloyê hezar ne 700. Hûn hezar wereqî hûn ê bidin. Hezar wereqî bidin mal. Ana bi hezarî bên jî baş. Ev hezar ji amil re ye û seyare jî her seyarakê sed hezarî disîne. Ev bes amil re ye. Ev jî mesrûf li we zêde dibî yanî. Bes amil jî baş dite'be Hemûd. Ew jî heqê wê yan heqê wa ye ew jî heq. Wextê ku pambo wilo xweşik bihata kirîn û çîk ba ew jî xwe li pê dayîşin em jî xwe li pê dayîşin baş bû. Heqê wa ye ji me em jî feqîr in ew jî. Sala ku rêveberiyê derxistiyê ji xwe gotiyê cotkar dikare pambê xwe bi derxe ji derve bide bazirgana, ticara û him jî se'ra wê bera kêmî 800 dolarî nefiroşin. Tu çi xebera te yî ma? Em xistin nala vê ticara. Ma ana ticar te hekimiyê me dikin. Ana ticar dibê bi 400î. Ma ticar dibê bi 800î bikirin. Ma wilo kirine bera devara bi desa bisan bimînin wilo 800î bikirin. Ticar em 400î da 400î dikin. Yanî tu dibêjî ev qerar derketiyê 800 baş e. Erê baş e lê lê gerek muraqebak hebe ge bi 800î bê kirin. Ha erê ku 800î bikirin. Dewa ana ticar zêdî 400î nadin. Ma 400 800î dikirin ticar. Erê ser vek nebese ticar ewz û bireş kengî bi 800î dikirin. Ticar nakirin xistin nala vê ticara. Û sibê em mecbûr in bi ê ticar zanî sibê bi heqê amir ji me bê xwestin ê tu mecbûr dibe em vê xwe firoşê wexta tişkû bîne tê heqê amir bide. Ji bo wê jî ji bo ku ev îşgalî çênebe çi rî hene çi riyê çareseriyê hene ku hûn pembê xwe bi erzanî nefiroşin? Î ma tiştek destê me tine wextê ku heval sîlam nekin tiştek destê me tine. Tu heval wextê nekin tiştek destê me tine. Yanî ya gerek rêveberî bikire yan jî çavdêriyek li bazirgana hebe Ku kêmî 800 î ji we neyê. Xwezî wilo ba ana ya divê heval bikirin. Mana ke ev pembo şikir tacir wilo dikirin. Divê îcbarî ya heval bikirin ya ser wa bisemînin vê serê bikirin. Ê ticar wilo nakirin. Ticar bê me te sibê te tehekimiyê li me bikin. Bi ser kêfa xwe ji me bikirin. Ji bo wilo daxwaza te çi ye? Hêviya te, banga te ji bo rêveberiyê çi ye? Ji bo kesê ku ev biryar derxist. Hêviya me ji wa ku vî pembî bikirin destê me nehêlin. Wek meytikî nav destê me de yî. Ana van ê biçinin û ê wek meytikî mal dewê derî. Ê ticar bê wê tehekimiyê me bike. Ya wek meytikî ma devê deriyê me ma bên çilo kujê. Wela me hêviya me ji wa got vî pembî ji me bikirin. Sal din bê ka heta sal bê Xwedê mezin bê ka çi merçê dibê bê bikirin nekirin îca îsa em jê xelas bina. Em xistin nîvek giyan nîve çî ku dej me qiriyan. Baş. Mala te ava. Saet xweş. Gelek spas. Belê. Baş. Belê temaşevanên Bernameya Dorbîn ev bû gera me de di nava zeviyên pembo de, di nava cotkarên deverê de. Ji xwe li devera me wextê berhemkirina pembo dest pê kiriye li gelek ciyan li dibînin li deverna jî ava dawî didênê ji bo ku karker derbasî nav wê bibin. Me cotkar dîtin gelek gazinên wan hene, astengî û zehmetiyên wan hene. Ew bûn ku di nîvê rê de gor ku ew dibêjin rêveberiyê sûtemenî li ser wan qut kiriye, mecbûr mane mazotê bi buhayekî bilind bikirin û pembê xwe av bidin heta ku bigê wextê çinînê. Li aliyekî din jî îsal kurm hebû, nexweşî hebû, bandor li intaca wê kiriye. Li gorî Gobrês Hemûd ji me re got ku bar yek dolimî 400 kîlo diavêt, îsal bikê dusidî jî baş e, ev jî bandor li intacê dike. Ji bo meseleyên kirîna pembo ku Rêveberiya Xweser ev daxuyanî daye yan jî beyan derxistiye ku kirîna wê bi 800 dolarê Emrîkî ye, ew dibêjin baş e lê gerek e bi vî nirxî bê firotin. Yanî ya rêveberî bikire yan jî kesek li ser va bazirgana bisekine ku kêmî wilo ji van cotkara nekire. Ji bo ku ev qelemeke sereke ye li deverê de, gelek cotkara ji me re diyar kirin ku herekakê dixe deverê, karker, gelek malbatê xizan ji dû kar dikin. Her wiha heta ku bandora wê li menax yan jî li cewê deverê heye ku guhertinekê çêbike. Lewma jî daxwaza wa, banga wa hew bû ku her dem teşcî bike, alîkariyê bide cotkar ku rûbarên danîna pembo li devera me pir bûye, sal li pey salê gelek cotkar dibêjin ke rewş wilo bimîne, astengî û zehmetiyê mazotê hebin, êdî nima pembo datînin, bi taybet ku îsal pembo neyê kirîn. Li vir jî temaşevanê me em xatirê xwe ji we dixwazin heta xelekeke din bi mijarekî din. Hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.